خلک سوریه بگشتی و رجاوای کردستان بتایبەتی پشتی شورشا سوریه لسر ولاتên cîhanê belavbûne welateke Ewropî nemaye penabereke Sûrî û Kurdên Sûriyê tê de najîn. Ango li piraniya welatên dunyayê penaberên Sûriyê dijîn û hemû bon û helkeftên civakî û olî yên İslamî û Êzidî û Kurdî vedijînin. Rewşa penaberên Kurd li Ewropa di cejna Ramazanê de em ê li ser zarê çalakvanê Kurd Rişwan Meî bizanibin ku niha bawayekî zîndî li gel min e. Dem baş birêz Rişwan, eger tu dengî mitkî cejna te pîrûz be. Îsal cejin li Ewropayê li welatê ku hûn lê dimînin çawa birêve çû, xelkê çawa pêşwaziya vê cejnê kir. Belê, dem baş, cejna we pîroz be, cejna hemû karmendê Tirkiyê pîroz be. Bi rastî îsal deng cejin li welatê Almanya bi rengekî me pare bêjê tune bû, yanî qedexezkirina ku Wîzareta Tenduristiyê karî bû berî pêkbînê, yanî ew cejin sekinan dibû gelek hatun û çûn di nav xelkê de nemabû, yanî ev tu heybûnî وضع berdewam e, hîna ew çûn û hatin gelkî çê nebûye, xelkê îsal nikarî bû cejna xwe bikin, nikarî bû serdana malbatên xwe bikin, serdana kes û karên xwe bikin. Yani wa çawa cejnê xwe pîrûz kir bi tenê ser torên civakî bû ji ber ku ji ber vîrusa koronayê hûn nikarîn derketina derve. Wa çawa ew em bêjin dap û nerît adat û teqelîdên olî û civakî wa çawa vejandin. Bi rastî îsal me nikarî bû cejna xwe ji derve bikin, me cejna xwe li malê kir. Berî çend salên borî yekîtiya xwendevan û ciwanên Kurdistanê Demokrat Rojava karî û gelek komelan ava bike ji bo ku xelk karibin wê kulturê wê çanda xweşbîr nekin. Lê bi rastî îsal piştî ev nexweşiya korona bû peyda bû li Almanya û li tevahiya welatên Ewropî, yanî bi rastî xelkê nikarî bû cejna xwe bikin, xelkê cejna xwe tenê di malên de kirin. Belê. Kekê Rişwan pirsa min yanî derbarê adat û çand û hunera Kurdî ye. Yani em zanin ku li Almanya gelek penaberên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê dimînin. Heta çi astê bi dap û nerît û adat û teqlîdên ku Rojavayê Kurdistanê li ser mezin bûbûn li bi wan adat û teqelîdan ve girêdayîne û vedijînin. Ne mi got berî çend sala yekîtiya xwendekar û ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava karî bûn gelek komele ava bikin. Ew komele karî bûn gelek malbatên Kurd xwe vegirêdin, ew malbat bi taybet karî bûn bi tenê serperiştiya wan komela bikin û wan têk ve bibin ji bo ku karî bin wê kultura xwe wê çanda xwe biparêzin ji wendakirin. Belê. Hêvî û daxwazên penaberan çi ne? Qet behsa vegerê dikin? Nexwasim divê dema dawiyê de behsa çareseriyeke siyasî ji bo Sûriyê, ji bo Rojavayê Kurdistanê têkirin. Yani penaberên ku li wê derê dimînin dixwazin vegerin? Bi rastî nerîna me de ew kes kîtabê Ewropa nema dixwaze vegere heya çareseriyek siyasî ji Rojavayê Kurdistanê bi taybet nêre dîtin. Yani xelkê ku hatiye berî 4 sala 5 sala niha li Almanya dijî gelek ciwan gulberin dibistanê Almanî bixwînin, gelek ciwan dest bi xwendinê kirine, dest bi camiata kirine, gelek hev yanî karê xwe berdewam bin. Lê nerîna me de gelek xelk jî dixwazin vegerin. Yani heger çareseriyek siyasî Rojavayê Kurdistanê tê dîtin, çawa milletê me karib tê de bî jî bi rengekî aştiyane, bi rengekî ku mafê xwe biparêze, hebûna xwe biparêze, nerîna me de gelek xelk hene ew ê vegerin welatê. Belê. Çalakvan Rişwan Meî gelek spas ji Almanya tu li gel me bû, gelek spas ji bo beşdarbûna te.